Tên seydê her mehê carekê caran tên. Xwedê seyd jî wqîsî tiney yanî kêm kefîne yanî yanî bostek teqrîben. Ew wesa me tên wesê ji xwe re. Sibeha yanî ji saet 4 heya heya 6 wan dera herekayê piçkî heyî û êvarê jî teqrîben ji di do pê de yî. Bi şev ino yanî îhtîmala wan ge tiştekî mezin bigirin ca ew sidfa wan ge lêxe ya lê nexe ew hezê xwe ne. Cew bajar germ e û teqrîben yanî wan sivlo kêm li bajar em tên ji xwe re bêhna xwe birtin ser avê. Wek dibêje rehleyî jî û hin jî em ji xwe seyda xwe jî dikin. Yanî em ke şexsiya me aîle me em di do sê heb in. Mesela ewle aîle ne tên teqrîben. Ya mesela seya di do sê heb hev tên hewlo.